Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasên her ji wî Allahê Rabbin Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Allah de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve sehlen. Gelî temaşevana dîsa ji Qur'ana pîroz Suretê Maîda ayeta 101 İnşallah banga dîsa li ehlê îmanê ye. Ser çavar hatin ehlen ve sehlen gelî temaşevana xêr hatin. Avalê Ehmed ser çavara xwarzê Xwedê ji te razî bê. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Hey wanê ku îman û bawerî anîna. La tes Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Hey wanê ku îman û bawerî anîna. La teselu an eşyaa. Pirsa gelek tişta nekin. În tubde lekum tesu'kum. Heger ew tişt ji we ve xuyayî bibe, yê we têxê meşeqetî û zehmetiyê de. Ve în tes'elu anha hîne yunezzelul Qur'an tubde lekum. Wexta ku Qur'an nazil dibe, wextê ku hûn siwalê bikin, wê ew tişt ji we re zahir bibe, Wê wehî were derheqê wê de. Wê ayet werin avayî dî barê we giran dibe. Ji vir û pê de siwala nekin. Afallahu anha tişta ku heta niha we siwal kirî jî Xwedê Teala efû kiriya bes lê vegerin. Wallahu gafurun helîm Xwedê Teala gafûr e guna digefirênê û helîmun bêhna wî ye feraha. Yanî tişta ku Pêxember aleyhissalatu vesselam ji we re got zêdeyî wê pey nekevin. Ku hûn pey bikevin û êdî derheqê wê de Quran nazil bibe ava barê we giran dibe. Mesela yekê pirsê digo ma bavê yani tiştê keleva jî tiştê pûç û baredayî ji pêxember dipirsîn. Yekê pirsê ma bavê min kî ya? Ez kurê kê me? Yekê bipirsê devaha min winda bûye ma devaha min ço kû dê? A li kû dirê ye? Yaw tiştê wilo keleva jî pûç ji pêxember dipirsîn. Yaw te got bavê min kî ya? Û êdî pêxember jî ji te re bêje derheqê wê de ayet werê û va ne awê got heta niha bavê te bû. Ava tu nehetikî. Tu rezîl û riswa nebûyî. Yaw tiştê nebû. Weke mînakeke dinê ji dîsa pêxember aleyhîsselatu weselam Rojekê ji eshabiya re vê ayeta behsa hecê dibê welîllahî ale nasî hiccul beytî men istata'a ileyhi sebîlen. Ferza ji bo Allah Teala li ser însana ferza ku ê ku riya wî yanî qeweta wî taqeta wî pê bikeve rê jê re vekirî bê ferza ku hecê bike. Eshabiyekî pirsî ku ma ya Resûlê Xwedê ku ma her sal Yanî ma her sal cara di dua dîsa bersiv neda. Cara siya Pêxemberê aleyhissalatu vesselam yanî zêde aciz bû. Got ma kiya ew ê got siwalê dike filan kes ev a. Got tişta ku min ji we re gotî bên nece tişta ku min terk kiriya pey nekevin. Ya heger ku min gotibane erê te pirsî te got ma her sal got min jî bigotane erê ava diviya bû got her sal hûn çibane hecê û qewet û taqeta wê jî pê nediket. A tişta ku wetê ku her sal bane ji xwe wê pêxemberê Îslamê bigotane her sal. Fêmû. Qed se'eleha qewmin min qablikum. Beriya we gelek qewma ji pêxemberê xwe ev sual dikirin, summa asbihû bîha kafirîn û peyra ew tişt înkar dikirin, pê emel nedikirin û terk dikirin. Pêxemberê xwe sual dikirin û êdî pê emel nedikirin. De êdî van muşrikê Mek De êdî van muşrikê Mek hîretin wela saîbetin wela wesîletin wela hamin. Ev çar texlîtê deva hana goştê wan nedixwarin, bar li wan nedikirin. Yek jê ew bû. Şîrê wê nedixwarin. Ji taxûtê behîra şîrê wê nediveqeta nedixwarin dana taxûtê xwe. Wesîla ew jî devahe teqlîdeke devahe bû. Ew devaha ku cara yekemîn golike mê, çêlîkeke mê bênê û dîsa yeke mê bênê ew jî ji îlahê deva yekemîn golike mê, çêlîkeke mê bênê û dîsa yeke mê bênê ew jî ji îlahê xwe re mîn golike mê, çêlîkeke mê bênê û dîsa yeke mê bênê ew jî ji îlahê Devaha nêr bû. Piştî zemanekî rê dî ew devaha nêr nema bar lê dikirin û îş û kar pê nedikirin, ew jî diveqetandin. Digot goştê vana li ser me heram a. Aha. Êdî got Xwedê Teala got min tiştekî wilo çênekiriya. Win ji ber xwe ve tiştine helal dikin win heram dikin. Mesela helalkirin û heramkirin, serbestkirin û yasaxkirin Di destê Allah Teala de ye. Ne di destê kesî de ye. Mesela van kafiran ê zamanê Pêxember Aleyhisselatü Vesselam tiştên wilo dikirin, Xwedê Teala got ev kufr e. Ev îftîra û bêbextiya li Allah Teala ye. Ê de îdî niha taxûtê niha çi dikin? Qanûnê Allah Teala Quranê yasax dikin û ji xeynî qanûnê Allah Teala ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin. Di va qanûn û nîzama de tijna serbest dikin, tijna yasax dikin. Ev jî zêdebûna di kufrê de ye. Naxwe welakinnellezîne keferû vanê kafir yefterûne alallahil keziba bêbextiya vira li ser Xwedê Teala dikin û zehfê wan jî aqil nagirin. Zehfê wan e aqilê xwe bi kar nayênin. Ve îzâ qîle lehum wextê ku ji va kafira re tê gotin tealew îlâ mâ enzelallah werin bal wê kîtaba ku Allah Teala şiyandiya, wê Quran û şerîet û nîzam û qanûna ku Allah Teala şiyandiya. Werin bi wê emel bikin, îmanê pê bên, wê bikine qanûn û nîzam ji xwe re. We îla Resûlî, werine bal tişta ku ji Resûl ve hatiye şiyandin, gotina Xwedê û Resûl bal hukmê wî ve. Çi bersivê didin? Qalû dibêjin hesbuna ma wecedna aleyh abaena, abauna. Hesbuna ma wecedna aleyh abaena. Tişta ku me bav û kalê xwe me li ser wê rê dîtiye, ew tişt besî me ye. Yanî em ê li pey şopa bav û kalê xwe bin. Riya bavê xwe bin. Divê besî me ye. Îdî xwe tane got, Ewelew kane abahum la ye'lemune şeyen. Ma got bavê wa ti tiştî jî nizanibê û wela yehtedûn û bav û kalê wa a na di hîdayetê de jî bin. Ma êdî wê rabin li pey bav û kalê xwe riya bav û kalê xwe herin. Bede niha jî hinek însan wilo wilo hene. Ya wan dibê filan tiştê hanê heram e gunah ya û dibê urf û adetê me halo ne. Dibê em ji urf û adetê xwe dernakevin. Ya urf û adet ê bakevin. Ya urf û adet ê bav û kala. Ya wextê ku ew urf û adet zidî qanûna Allah Ew urf û adet zidî qanûna Allah Teala bin, zidî qanûna Xwedê bin, a na li ser hîdayetê bin, ma çawa hûn ê bidine pey wan? Bidine pey wan. Mesela ê niha jî divê em ê li pey şopa bav û kalê xwe bin. Nexêr, em nadine pey şopa bav û kalê xwe. Gava bav û kalê me na di hîdayetê de bin, a na li ser riya rast bin, a na li ser sîratul musteqîm riya Allah Teala bin, a na li pey şopa Quran û hedîsê bin, em nadine pey wan. Fêhmbû? Belê gelî temaşevanan. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Van hevalê got selam dana. Taxût kî ne gelî temaşewana taxût? Ewên ku qanûnê Allah Teala qebûl nekin û zidî qanûna Allah Teala qanûn û nîzam û sîstem ne din çêkin û berê însana bidine va qanûna ji wan re tê gotin taxût. Fêmû. Kerem Gavan, xêr hatî. Çi dikî dayê? Baş im, canê te sax bê. Tu çawan î? Ee, o kadar bilmiyorum dayı. Dayı o kadar Kürtçe bilmiyorum ya ben. Sen nerelisin? Sen nerelisin? Tunceli, senin memleket kuderi. Mardin, Mardin. Serçav dayım baş göz üstüne ne yapıyorsun nasılsın? Ana insan teşekkür ederiz. E dayı ne yapıyorsun ne var ne yok hayat nasıl gidiyor? Ana iyiyiz. Sen Tuncelisin. Dayıcığım benim internet mi donuyor? Sen Valla benim internet zayıftır. Nirek dayı canın sağ olsun. Buyurun e, sormak istediğin dini soruları var mı? Soruların varsa buyurun. Dayıcığım neyi sorayım? Ee, ne üzerine yayın yapıyorsun? Ya ben imamım. Ben dini sohbet ediyorum. Dini sorular varsa buyurun. Dayıcığım şu anlık yok ya aklımda bir soru. Ama E, ben sana bir soru e, ben sana soru sorayım. buyur dayım başım gözüm üstüne sor. Ee, bize kelime-i şehadeti söyleyebilir misin? Kelime-i şehadet. Abicim din konusuna girmeyelim ya. Hani dini Neden olarak yani? ben Neden? sorulara Yani neden din konusuna girmeyelim? Ya din gelmiş ki Abi, bak hani ben din konusuna TikTok'ta girmek istemiyorum. Çünkü benim diğer hesabım ya kapatıldı. bak Dayım dondun gene. Geliyor mu sesim dayı? şimdi yapmış olduğu anayasa yapmış olduğu hayatımıza Geliyor mu müdahale sesim? etmek için gel din hayatımızın her alanına din gelmiştir. Din. TikTok'a da karışır. Yemek içmeye de Ozan Şükran bilmiyorum ki. O değil hoca yalan söylüyor. Yani. karışır. Evlenmeye ne de karışır. Dibê di TikTokê de behsa dîn nekin. Naxwe di TikTokê de bila ziddî İslamê aleyhî dîn de bila tişt were gotin lê bila wek dîn İslamê bila tişt newê gotin. Nexêr. Wilo nîne çênabê. Dîn hatiye qanûna Allah Teala ya. Dîn hatiye ku alaqa xwe bi hemû tiştê heyat û jiyana me bênê. Dînê İslamê yanî qanûn û anayasa Allah Teala ne ku alaqa xwe bi limêj û rojiya me tenê tênê. Dîn alaqa xwe ji xwarin û vexwarina me tênê. Dîn alaqa xwe ji cil û bergê me tênê. Em ê çil xwe kin, çil xwe nekin. Dîn alaqa xwe dîn Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ser çavara. Belê. Gelî temaşevana. El pirsê we dimêzên tu pirsê wê wilo gom ho bersiv bidê nîne. Belê gelî temaşevana. Belê gelê temaşevanan. Înterneta me dîsa qut bû. Belê gelê temaşevanan. Înterneta me dîsa qut bû.